Parlamenterê Dem Partî Omer Ocalan ku biraziyê Rêberê PKK Abdullah Ocalan e, behsa dawî hevdîtina xwe û apê xwe Ocalan kir. Abdullah Ocalan 40 deqeyan behsa Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê, behsa Herêma Kurdistanê, behsa Rojhilatê Kurdistanê kiriye. Di wê hevdîtinê de Abdullah Ocalan êrişa li ser Elewiyên Sûriyê şermezar kiriye û gotiye ew ji ber kuştina Elewiyan gelekî aciz bûye. Tiştekî wiha nabe dibêje ew komkujiyên ku li dijî Elewiyan li Sûriyê çêbûne Ocalan rast nabîne û divê neyê kirin. Rêberê PKK ji biraziyê xwe Omer Ocalan pirs kiriye çend kes hatine kuştin? Di nava wan de jin û zarok hebûne yan na? Omer Ocalan gotiye derdora 2000 kes hatine kuştin. Di wê hevdîtinê de Abdullah Ocalan gotiye divê mafên Elewî û Druziyan werin parastin, ew jî dikarin rêveberiyeke xweser weke ya Kurdan ava bikin, Kurd, Elewî û Druzî dikarin pêwendiyên baş çêbikin di navbera xwe de û bi ti awahî hebûna sîstemên weke yên DAIŞ'ê jî divê li Sûriyê qebûl nekin.